Ev projeyên evroke berê binyatê wan hatiye danan wekî berê nîne ku rojane biçin berê binyatê yek projeyî danin yan projeyekî veken. Nûke stratejiyeta Hikûmeta Herêma Kurdistanê bi giştî li Kurdistanê bi taybetî li sinorê parêzgeha Dihokê danana berê binyatê projeyan e bi kom 10 û 20 û 30 û em nêzîkî çila dibîn. Ev projeyên evroke li Şêladizê û Dêrelûkê hatîne danan rastewxwe peywendî bi jîr û jiyana hewlatiyan ve heye. Çi proje ne? Ji hêjayê Warşîn Selman Qayimqamê Amediyê dipirsim. Hêjayê Warşîn tu bi xêr hatiye Kurdistan 24 û mandî nebin. Evroke we berê binyatê 34 projeyan li Dêrelûk û Şêladizê dana. Ew çi proje bûn? Belê İman Xan, min vê amajekê bidem ku ew berê binyatê raporta hewa de amaje pê hatiye kirin duhî bû li nahya Şêladizê û Dêrelûkê ku berê binyatî bû 34 proje hate danan lê evroke li nahya Kanîmansê ku em niho lêne û nahya Bamernê jî berê binyatî bû 48 proje hate danandin ku ev proje bi şêweyekê giştî projeyên xizmetguzarên serekî ne bû hemî gund û taxaya kertê bajarvaniyê pêkvîrî kertê avê ya kehrebê kertên rêk û banên gunda bîtin yanî ji avdêriyê bîtin. Çendîn proje dû jî hene ku kertê geşt û guzarê bi xwe ve digirîtin. Belê. Bila xelk behsê rûxandin û rawestandin û ragirtin û jinavbirinê biket, em jî dê behsê avakirina Kurdistanê keyin. Ev projeyên henê ku hewa li wan gunda danan, li wan nahiya danan dê kengî dest pê ken, kengî xilas bin û bi giştî dê xizmeta çend mirovan ken li wê navçeyê. İman Xan, min divêt her amaje pendê bikem her ji destpêka dest bi karbûna hikûmeta Herêma Kurdistanê kabîna nehê û seredana cenabê serokê hikûmetê Rêzdar Kak Mesrûr Barzanî bo qeza Amêdiyê destpêka destpêkirina karê kabîna neya hikûmeta Herêma Kurdistanê bûye ku her ji destpêkê û ta niho razemendî li ser 331 proje hatiye kirin ku ji van 331 proje dişên bêjin rêje heftê li sadê ev proje ketîne di xizmeta hewlatiyan de yên salên 2020 û 21 û 22 û 23 li ev sale jî de ku 2024 ta niho ev çar nahiyet me amaje pêkirîn berê binyatî bi hatiye danandin û bi anahiya Xwedê li van çend rojê dibihê de dê waqê hal jî bînîn ku ev proje dikevnet warê cêbecêkirinê de û bi anahiya Xwedê li heftiya bihê dijî li sinûrê nahya Çemankê û li sinûrê nahya Sersinkê û li senterê qeza Amêdiyê dê berê binyatî bû van çendîn proje dîhê te danandin ku ez dibêjim têkrayiya van proje ku ev razemendiya cenabê serokê hikûmetê li ser hatiye danan bû qeza Amêdiyê bine 120 proje de. Başa ev projeyên hewa ev rûke berê binyatî bû danay û yê dihî û wet plan daye heta çendê dê xizmeta hewlatiya ken û dê karîgeriya xwe li ser pêşvebirina kertê geştiyarî û aborî li sinûrê Badînan hebît. İman Xana ku diyar ku qeza Amêdî êkiş qezayên geşt û guzariye ku gelek salane gelek geştiyar li Herêma Kurdistanê û sercemê Iraqê seredana qeza Amêdiyê dikin. Ku di plana hikûmeta Herêma Kurdistanê dibû ku jêrxana geşt û guzarê li vê qezayê berev pêş ve bibetin ku ev jî dê li du rûya bigirîtin rûyekê ku jêrxana rêk û bana bîtin yan ya projeyên duyên geşt û guzarî bîtin ku pêşwext jî ev proje hindek ji wana ketîne di karê cêbecêkirinê de mîna kornîs ser rîbarê rûyê şîn rêka dewrûberên kela Amêdiyê ku proje dê xizmeta geşt û guzarê û herwesa şînwarên qeza Amêdiyê ket ku ev giringiyeka taybet hikûmeta Herêma Kurdistanê û kabîna nehê daya kertê şînwariyê û perepêdan bû serenc rakêşana xelkî bi wan cihên şînwarî ku çendîn zivirne ve bû 2000 sal pêş zayînê jî. Herwesa li nahya Sersinkê li nahya Bamernê ku evroke berê binyatî bû projeyekê geşt û guzariyê ciwan nav aqarê Bamernê de hate danandin û li nahyê dî jî li Çemankê jî cuda û Kanîmasê jî cuda. Ekîd plan ew e ku hemî asankarî bû weberhênana jî bihêne kirin ku ta niho zêdetir heft projeyên komalgehên geşt û guzarî yan otelê pênc stêr di sinûrê qeza Amêdiyê de ku jiyê vê kabînê de hatîne danandin ku ev dê. Geşt û guzara qeza Amêdiyê berev qonaxeka dî betin ku berî niho me kêmasî di otêla de hebûye, me kêmasî di xizmetguzariyên geşt û guzarê de hebûye, lê bi dimahîkînana van tekrayiya proje di me amaje pê kirî, ez bawer dikem dê rûyekê dîtirê ciwantir dede qeza Amêdiyê. Baş e hêjayê Warşîn, diyar e ku li pêşiya karê hewa astengiya ji hemiya mezintir berdewamiya şerê di navbera artêşa Tirkiye û pkk ye. Ev astengiya bû planên hewa, cêbecêkirina planên hewa yan jî ev projeyên ku berê binyatî bû danin dirust naket? Îman Xan, Serarê hemî wan aloziyên hebûna çekdarên pkk li deverê dirust kirî ku çendîn gundêd me hatîne çûlkirin ji egerê hebûna vê milmilanê û hebûna van çekdara li vê deverê ku hêzeka ne şer'îye di nav Herêma Kurdistanê de. Lê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ne rawestaye li karwanê xwe yê avedaniyê û hîç nehêlaye ev astenge bibîte egerê hindê ku karwanê avedaniyê bo qeza Amêdiyê bihête ragirtin. Berûva jî vê çendê Hikûmeta Herêma Kurdistanê zêdetir palpiştî bo devera Amêdî kiriye û bo sinûrê qeza Amêdî kiriye ku berî çend rojeka jî projek êkiş projên gelekên giring Li qeza Amêdiyê berê binyatî bû hat bû danandan rêka geliyê Balinda ku zêdetir 16 kîlometre bi kujmê 24 milyar milyar dînarê ez bawer dikem ev rêke jî demê timamê dibîtin dê car careka dî xelkê wê di nahiya Şêladizê yan deverê bi şêwekê giştî şên seredana wan ciha biken û kertê geşt û guzarî dê vejandineka êkcar mezin bi xwe ve bîne. Hêjê Warşîn, xelkê van navçeyê gelekê mexdûr e. Yanî cenabê te jî dizanîtin agirê vî şerî jîr û jiyana wan têk daye û bi sedan gund yê hatîne çolkirin. Eger em hesab bikeyn bi giştî li sinorê devera Amêdiyê ji ber şerê pkk û artêşa Tirkiya gundên devera Berê Garê gelek gund hatîne çolkirin û heta nûke jî aqarên wan rez û bîstanê di wa têne sotin. Bi giştî li devera Amêdiyê bi heman halî ye û halê kesê jî êdî baştir nîne. Yanî eger em vê bêjîn bo baştirkirina aboriya xelkî ev projeyên hewe dê xizmetê ken yan jî dê karîgeriya xwe hebîtin ji ber ku gelek xelk yê ji gundê xwe bû, yê ji mal û halê xwe bû, yê derbeder bûy. Îman Xan, ekîd hebûna van çekdarê pkk bûye egerê hindê ku 201 gund li sinûrê qeza Amêdiyê bi têkrayî bihêne çûlkirin. Wekû te amaje bê day ku çendîn gundên bi xabinî ve devera Berê Garê û Kanî Masê û nahya Çemankê û nahya Dêrelûk û Şêladizê de ku ev gunde hatîne çûlkirin û xelkê wan li senterê nahya Akincî bûye. Her wisa zerarê ziyanê di mezin li kertê kiştûkalê ketîne ku zêdetir 13,000 donemên erdî di ev sala de hatîne sotin. Çi yê dêmî bît yan yê avî bîtin yan jî daristana çiyayê me bin. Lê Hikûmeta Herêma Kurdistanê qet nerawistaye û qet dest nedahileye ku ev Ev şera û ev nakokiye bîte egerê hindê ku xelkê me zêdetir mianata betin. Bilekis ev proje hemî dê bine egerê hindê ku dahatekê dî bo xelkê qeza Amêdiyê dirust biketin, rêxweşkerek bît bo jiyana wan a taybet bêjîn ev proje dê bine dahatek bo xelkê qeza Amêdiyê. Belê. Bi wê umêdê hêjaya Warşîn Selman Qayimqamê Amêdiyê tu gelek bi xêr hatî, gelek spas.